Hingê padşetiya ezmana wê mîna vê yekê be. Dehe qîzêd bikir, çirêd xwe hildan pêşiya zavê de çûn. Ji wan pênc serwext bûn, lê pênc bêfehm. Bêfehma çirêd xwe hildan, lê rûn xwe re hilnedan. Lê serwexta tevî çira rûn jî derdana da xwe re hildan. Gava zave derengî ket, hemû jî hênijîn û xew re çûn. Nîvê şevê dengek hat, Va ye, zava tê, pêşiya wî de herin. Hingê hemû bikir rabûn, çirêd xwe saz kirin. Bêfema gote serwexta, Ji wî rûnê xwe bidine me jî, çimkî çirêd me vêdisin. Lê serwexta caba wan da û gotin, Naxêr, ev rûn wê têra me û wan neke. Qenc e ku hûn herne cem yêd ku difiroşin, xwe re bikirin. Gava ew çûn bikirin, zava hat û ewêd hazir tevî wî ketine dawetê û derî hate girtinê. Paşê bikirê din hatin û gotin, Em xulam, em xulam, derî li me veke. Lê ewî caba wan da got, Ez rast we re dibêjim, ez we nas nakim. Awa hişyar bimînin, çimkî hûn ne roja hatina kurê mêriv zanin, ne jî saetê.